Belê temaşevanên birêz niha jî yekser berê xwe didim mêvanê xwe Welîd Hac Ebdulqadir nivîskarê Kurd ji Dubey baweyekî rasterast e bilî me dibe birêz Welîd hevdema te baş be pîroz be li ser çapkirina her du pirtûkên te yên nû eger çi mer behsa naveroka her du pirtûkan bike di destpêkê de. Êvar baş xweha min û gelekî spasiya we dikim jî ser vê ronîkirina mecala gotkirina ser bi her du pirtûka bi rastî. Yek ji wan tê weke bi kurdî nêrînên mêjoyî ango melamih mîsolojiyê. Bi rastî ev pirtûka hinê ji sala 1978 ve teqrîben min dan heva Babetên ku di hundir wê wê de kir demekî gelekî dirêj ez li rawestam lê di dema zindanê de jî ez li ser sekinîm di sala 1902 de dîsanê rawestandin çêbî gelek babetên wê nebûn vekolîn jê re divîn bi rastî vê de sa va her çar pênc salê taliyê bi alîkariya dosta hêja û alîgera me Leyla Qemer ji Dêrikê bi rastî gelek çîrok û tişt û bingehên ku ez li ser bikarim vê pirtûkê berdewam bikim û biqedînim ew ê ji min re bi kar anîn navê çîroka di hundir wên ev ê de hene zêdeyî heft heşt çîrok gelekî kar kir heta ku karî wa bibînê ya weke dibêjê guvaştina vê bi rastî berseveke li ser kesên tund ê ku îro dibînin di Rojhilata Navîn de ku Kurd ne di Mezopotamya de ne çanda Kurdî tê guvaştin cem min meselen babetek serekî ye weke Mem û Zîn ez nabînim tor çîrokekî heqîqî ye bêqedem aktorekî herî bilind e wekî Mîr Celadet jî gotî Mem û Zîn ango ava heyatê gelek caran têk bi kar anîn an ew jî çanda weke dibêjî şivantiyê û gavantiyê hemî exlebe babetên wê li ser vên bi rastî hatine bikar anîn. A dîtir jî bi rastî pirtûka dîn jî ew jî romaneke bi navê Arsî wel afaq el mechûle yanî Arsî û weke dibêjê rêberên nepenî ango nexuyayî. Ev jî gelek rexin bi rastî eger tu bêjî rexnevan û xelkê digotin û welî nivîsandinî her xwecihî ye ango ji afaqê herêma xwe, kurdîtiya xwe ew dernakeve. Weke bersivekî bêcardî min irtîkaz kir li ser vê xwecihiya xwe û me berê xwe da bi rastî weke koçerê me dibêjin min têrka xem û kulan da pişta xwe bi wê wê têrkê re û bi van awa re min berê xwe da rojhilata herî dîr ji Filipîn Di sala 1945 de di cejna diduwa de cureyek weke Kurdistana Iraqê weke weke cureyên me Kurda li ser serê me hat li wê de jî peyda bûbû. Fe ew kula yanî weke heger dînê min bin di rîwa romanê min de heger kul û êş êş û kulê de derdê Kurda bin bi rastî me weke noekê teqasê an berhevkirinê di mabeynî wan Weke dibêje kujdariyên tevayî ê ku Yabaniya di heqê civata Filîpîniya de kirî û girêdana wê jî hember li ber mesela Enfala dema soretik tê bîra we teva di reng dengê xwe dinyayê tevî de da dema ku şeş tifal baran ji erd û esman dihatin tirb dikolan hinka av ji tirba tavêt û hinka hew şeş heta ew şeş tifal bin erd kirin fe bêhtir yanî bi kurtayî ez dikarim ji te re bêjim xweha min bi rastî min xwest ku ez bidim xuyakirin çi di rengê mêjoyî de bê gihaştina cîhanî û mejiyê cîhanî teviya yek û a di dua êş û derd û weke tu bêjî çandina ku îro kujdar an icram an dewletên serdestiyê dikin didin xuyakirin êş û rengê birîna civata mirovayiyê tev her wê yek bê. Birêz ew her du pirtûkê te yên ku hatine çapkirin û derxistin bi tenê bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Herbet bi tenê bi zimanê erebî hatiye ewkirin. Bi rastî min mixalik eger bes Tu bi min ji bîr kir ez bêjim girêdana. Girêdana Arsî û Al-Afaq Al-Mechhûle û bi Kurdistanê ve bi du xalê gelekî kurtî ez ê bêjim yek jê Newzad, Newzad ew jî yek şehîdê şehîd bî şehîdekî heqîqî ye di Kurdistanê de şehîd ketiye û ya dîtir jî meselen dabitek Iraqî bî navê Saman bî ewî zêdeyî sih 40 însan Xadîmatê Filipînî, Srîlankî û îlaxirî xilas kirin. Ji pirtûkê min mixabin heta wekî îro tev bi zimanê erebî ne û bi rastî weke dibêje ile nêrînin mêjûyî babetin jê min bi xwe wergerandine bi kurdî lê tu zanî mêjûliya dinyayê û kêm tengiyê jî û sivitkirina bi zimanê erebî Ew ê bêhtir babet şibistandiye Arsî û Al-Afaq Al-Mechhûle mumkin e bi du zimana bê wergerandin, yek jê bi îngilîzî û a di duwa jî bi zimanê Tagalo ê Filipînî. Birêz ji xwe em bêjin îmzekirina pirtûka te li bajarê Dêrikê bû, çêbû îmzekirina her du pirtûkên te bê ku tu amade bi di vê ahenga îmzekirina pirtûkê de. Dixwazim Gotina te derbarê îmzekirina her du pirtûkên te li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê û tu bi xwe tu ne hazir bû, tu çi dibêjî? Dizanî xwe a min pirsa te cardî kela girîngê pirtûkan bide bi rastî û ez însanekî girîngker im yanî. Tu zanî ez li Dubey me. Û li Dubey, li Îmarat çar weke tu bêjî me'redên herî girîng di cîhanê de hene yê pirtûka. Û li hemberî sedê derfeta ji min re hat û ez dikarim îro jî di otêlekî 5 star ez di odehê sedê kesa bînim û pirtûkê xwe bikim. Lê bi rastî min soz dabî pirtûkên min resmî Neyên îmzekirin ne di bajarê Dêrikê de bê, dê ew Dêrika ku heta niho bi şeş romana û bi hezarê nivîsandina min nekariye ez têhna xwe jê bikişînim. Hestek bi rastî gelekî girîng û hestek gelek rawa gelekî yanî ez dikarim ji te re bêjim heyecan tê de hebî û dilxemgînekî gelekî xurt tê de hebî. Min xwe didît weke wextê ku ez di van qenewatê fedaî de bi rastî rûniştî û welê weke di stêrkekî ezmanî û ew xelkê Dêrikê welê li civatekî ne li melebekî ne û ez bi xwe ez têkilî bîm di riya sosyal de gotinek min dan mixabin nêvê wê jî nêvê gotina min jî belkî kelegirînî bî lê herbet bi rastî ji min re bî hafizek û ji min re bî bingehek û ji min re bî alîkarek zuxmek ku bibe yanî çûna Dêrikê ji min re bibe sedemekî sereke. Di riya we re bi rastî car bî ez spasiya Partiya Yekîtiya Kurdistanî dikim a û nemaza sekreterê wê Silêman Oso hevalê min yê zindanê û ya di duwê jî bi rastî xelkê Dêrikê û rêzdarîk xas car dî ez ê bi nav bikim Leyla Qemer a ku ew bi rastî ji du sala ve li pişt vê biryarê sekinî bî û rê meşand û tê de çû jî heta ew biryar bi cî anî û ez dikarim bêjim belkî zêdeyî nîv an 60 sedî jî karê ku hatî rexnandin ji vê ewê re belkî Leyla Qemer li dû bê. Fe bi rastî ez çiqa bêjim ez ê nekarim heqeta hest û ramanê xwe bidim xuyakirin ser wê di babeta ku wan pêk anî. Belê, careke din pîroz be li ser derketin û çapkirina her du pirtûkên te yên nû. Zor spas ji bo nivîskar Welîd Hac Ebdulqadir ji Dubey tu li gel me bû. Zor spas li ser amadebûna te.